Hezretê Seyda Pêşiya te da Xewsê Xeyda Sekeratê bibe peyda Rûnê li textê xîretê Axê sekeratê bibe peyda Rûnê qurba li textê xîretê İnşallah wê bibine peyda Seydayê Mela Elî Ozo li ade kendê Mela bû Şêx Evdilhadî Xwedê Teala rehma xwe lê ke dereceyê wê aliyê ke ber sekeratê de aha gotiye ew jî bi xwe mesela bi zimanê xwe iqrar kir ku melakê alimekî mezin ku gotiye Hezret wê hate dignûkê em cibê Hezret bavêne nav milê min Hezret wê hewariya min hat heta dignûkê wê dignûkê tê erê. Heta wisa gotiye ku wefat çi bûye. Demek ki Sadatê Neqşebendî wisa ehlê xîretê ne, înşellahu teala bi îzn û tewfîqa Xwedê, Pêxemberê Xwedê bi hewarî gaziya meriv tên, di sekeratê de, di sualê de, di her cihê de Sadat ew rahê wan hazir in, hetanî Tenilqulûb dibêje, Xwedê Teala însanek gazî ehlê Xwedê ke bikeve tengasiyê, Yan Xwedê Teala melaîketekî dixe wekîl hewariya wan dişîne yan jî wana ji qebrê wana radike bi hewariya wî însanî dişîne, hacetê wî însanî pêk tîne cemaeta Misliman.